چاندو کلترا دیاربکر به طعم و خشکین خو لباجار قدیم لستانبوله تینه پیشاندانه تینه ناساندنه روژن داناسینا دیاربکر لبالافرگاه آتا ترکی ایرو دست پیکر کسین که مراقا وان هیا که دیاربکر ببینن درفت و امکان وانتنه حتی روژا بازار خشکین هری دلال و شیرین ین آمده ویل استانبول ور ناساندنه Vijilên herêmî govend hat gerandin. Dem û xweşiyên Diyarbekirê an İstanbolê. Dî erbana me li vir e, müzîkê me li vir e, dengbêjê me li vir in, halkoylarê me li vir e. Diyarbekir hemû anî vê de em dixwazin got mêvanê me werin vê de heme vê kultura qedîm li vê de bibînin. Walîtiya Diyarbekirê û Şaredariya Bajêr rojên danasînên dar dixe. Balafirgeha Atatürkê danasîna çand û kultura bajêra qedîm tê kirin. Özellikle ji bo tanıtıma İpek'e em hatin van dera değerê ku değera İpek'e nayê zanantin. Em hatin vira hem ev emekê xuşka xwe êgu çê dikin li ciyê wî hem nîşanê wan bidin bi çi tê çêkirin û bi çi zehmetî tê. Selahaddin Eyyûbî Mollabatê Kela Boşatê em Hesûnê vesaire Minara Kota Selahaddin Eyyûbî Camîsî evana tebî ewkê me ji farqîn anî İstanbolê ku ji bûna xelkê me İstanbolê ki devera dinyayê tê İstanbolê em dixwazin em jî wanî nîwan bikin. Li ser her dezgehî taybetmendiyeke Diyarbekirê tê nîşandan. Me Diyarbekir penerê Helandê hanîyîm. Penerê me jî meviya me çêkiriyîm. Vî hewl Diyarbekirî penêra heyîm. Ji bo qehwaltiyê û viya 180 derece de nav ava germ de dikelin û tê vî hawî. Vî penêra jî nehê kilo şîr, kulak penêr derdikevin. Heta der nehê kilo nîv 8 kilo jî gora penêr de şîr de giş dibin. Vî penêra jî helderê tuneyê hewl Diyarbekir heyî. Bahçe ve hene, tarım bölme ve hene, lur şuara deneme çekirine ve çey bu ya. Yani lur harula beha bu, müdürevede. Öğrenciye kora kötüne beyeşe çey bu ya. Sen avul em Diyarbekir, Kadeyfe Diyarbekir hanine, em liva çeykir liva difroşin. Kesên hatine serdanê kêfxweşiya xwe anîn zimên. Ez hatim gotin roja Diyarbekirê, ez hatim me got em bibînin roja Diyarbekirê, em Diyarbekirê xwe em tenê neêlin. Em hatin em pir kêfxweş bûn. Nane tanûrê nedît. Nane tanûrê tune. Aslında ji bo nane tanûrê hatim ama min nedît nane tanûrê. Dema dendikê şeber şa nane tanûrê tevkirîne. Dixwazin birayê me ku ji Qulpê û ji Diyarbekir li vira İstanbolê ne ew ji xwe birawerin bira her yekê hevkê hevalê xwe yê İstanbolê jî bîne kultura me nîşana wan bide înşallah. Welatî dikare